Silava Mesîh ji we hemiya re. Îro roja heftê mehê ye. Em derbasê gotinê Xudan dibin. Me duhînê derbas bû ku Xudan bi rehê xwe yê pîroz çi dixwaze roja me de deng ke yan çi dixwaze roja me de kifş ke. Niha îro te roja xwe dest pê kiriye. Te bi çi asasî îda dest pê kiriye? Bi gotinê Xwedê. Kîjan gotin Xwedê îro te re vekiriye? Ji aliyê min gotinekî heye ji bo roja îro. Ez dixwazim em hev re ev gotina derbas bin. Belê Yohena deriya 15 xebera 16 hatan 17. Em hev re em bixwînin ev eyeta. Ne we ez hilbijartim, lê min hûn hilbijartin û kifş kirin. Da ku hûn herin feykê bidin û feykê we bimîne. Hîngê hûn bi navê min çi ji bav bixwazin, ew ê yê bide we. Emir ji bo we wey ew e ji hevdu hes bikin. Em carna difikirin ku me Mesî dîtiye, em Mesî qebûl kiriye û em xilas bûne. Erê, bes werên em pirsekî bidin, Mesî çima hate jiyana me? Mesî jî daxwazekê xwe heye ji bo me. Ew jî dixwaze ji bo me tiştekî ku em feykê rind bidin ser vê dinya ji bo navê Xudan. Û em dibînin wekî Xudan vira divê bihêlin karê we, kirê we bimîne. Ku em çi kar dikin, karê me bê kifş kirin ku karê Xwedê pîroz bûye jiyana me de. Hingê Xwedê vira dibêje, Hingê hûn bi navê min çi ji bav bixwazin, ew ê yê bide we. Eva daxwaza Xweda bû ku wekî ku herin hevdu hes bikin. Ku tiştê em bikin û ew karê me yanî ew tiştê me asasê xwe hebe, asasê ku pîroz e û tê kifşkirin karê pîroz û vira Xwedê dibêje hingê hûn çi bi navê min hûn bixwazin hingê bav yê bide we. Bes em dibînin pey re daxwaza Xwedan jî çi ye? Xwedan dixwaze ku wekî em hevdu hes bikin. Hezkirina Xwedê ku hezkirinekî dî ye ku wexta dihêle dor berê te, miletê dor berê te ew hezkirin bibîne. Belê, heger tu îro ji mala xwe dertê yê ewilî kê pêşiya te derkeve, bêle bira ew însana hezkirina te bibîne. Heger îro tu esebî bûyî ser zilamê xwe yan ser pîreka xwe yan ser xwişk û birayekê xwe, bira îro ev gotina bihêle tu herî ev hezkirinê bidî yê ew ê îro te ra bûye tecribe. Xudan dibêje bihêle bira feykê we bimîne. Hingê îro tu çi wexta ber Xudan bisenî û bixwazî, Xwedê dibêje yê bav Xudan yê bide te. Ez dixwazim ser vê gotinê em hev re dawa bikin. Dawê me ku em ji Xudan bixwazin ku karê me, ew tiştê em çi dikin bira ew avakirin asasê xwe pîroz be bi navê Mesîhê me. Ya Xudan em îro têne ber ningê te û em dawa dikin. Em dixwazin ji te ya Xudan ku wekî tu alîkarê me bî, tu alîkarê fikrê me bî ku her tiştî de em karê xwe ev feykê ku em dixwazin bînin pêşiya te. Xudan bira ev karê me bimîne ber çavê te. Çawa te xwest Xudan, çawa te got, Ez we bijartim, hilbijartim ser vê dinya ku wekî hûn kar bînin. Îro ser vê dinê daxwaza te ew bû ku wekî em her kes em karê xwe kifş kin û bînne serî ku Xudan ku tu jî ça bav ku dariyê dengê me bikî. Û em dawa dikin ku her kes îro kê dilê xwe da, fikrê xwe da ku tade heye û neborandin heye û nikare ew hezkirin bide, tu alîkar be, bira dilê wan Xudan tu ronayî kî û fikrê wan ronayî kî û karibin Xudan ew daxwaza te bînne serî çawa te xwast te go hevdu hez bikin. Bira bi navê te, nav zarê te bi Rehê Pîroz xizmet be. Bi navê Mesî, amîn. Ev gotina îro hildin ji bo xwe. Hildin, heger dilê te de neborandin heye û nikarî heskî, Gudariya vê gotinê ke eva daxwaza Xwedan bû ku ew me hilbijart ku em karê xwe ve em kifş kin ku em hez dikin her kesî ça zarê Xwedê. Bimînin xêr û xweşiyê bira destê Mesîh ser we hemiya be. Amîn.